Li stûdyoyê jî me mêvandariya Kak Ciwan Elî berpirsê Liqa Hesekê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwan Demokratî yê Rojava kiriye. Kak Ciwan tu bi xêr bê. Spas bo te û temaşevanên hêja. Belê Kak Ciwan ev çend roj in tu ji bajarê Hesekê tu hatî Herêma Kurdistanê. Rewşa xelkê çawa ye li bajarê Hesekê? Xelk çawa dijî? Rojê wan çawa tên qedandin? Bi rastî rewşa bajarê Hesekê ji aliyê ewlehî zor dijwar e, ji aliyên tîrorên DAIŞ'ê û ji aliyên rêxistinê din yê bi ser rejîmê de geştî ku ew dijwarî çêbibe û bi rastî ew ji jiyana aborî jî gelekî rewşa aborî gelekî zehmet e li wir. Milet di wezekî gelekî zehmet Yani çawa? Meselen li Sûrî kehrebe qut dibe, av qut dibe, bi taybet li deverên Rojavayê Kurdistanê, li bajarê Hesekê çawa ye? Xelk çawa pêdiviyên xwe yê rojane nan, fêkî? Temam. Pêdiviyên jiyanê ew jî girêdayî ne bi bi rewşa aborî ve. Yanî em dibînin îro ro wek te got karebe av wana gelek kêm in. Her demekê dibîne heftiyekê av tune ye. Dubire karebe jî ew jî gelekî qut dibe lê ev ya tesîra wê gelek li bandora wê li ser milet heye. Ku berê xwe dide penaberiyê ku îro ro mixabin em dibînin roj bi roj miletê me ji bajêr kêm dibe û kesî din tên dikevin cîwarê Kurda de, taxê Kurda de. Belê. Wexta tu li wir di rojê de çend saetan kehrebe qut dibû, çend saetan dihat? Bi rastî ew e gelekî ne diyar e ji ber ku demine hene rojê de du saeta hene, rojna hene heftîkê tune ne. Êdî xelk çi dikin? Ew ê rojên ku kehrebe nayê xelk motorê kehrebê hene. Motorê kehrebê hene ew cêr dibêjin îştîrakat ampêra ku dikirin ew jî gelkî buha ne ew jî ser dimîne ser ew wiqûda ku jêr diemînin ew ê han ku buha dibe ew jî esarê ampêra radibin diyar de tesîra wê li ser milet heye wek me got rewşa wan î aborî gelekî xerab e. Belê. Her li ser aliyê aborî meselen pere nerxê wan dizanin dolar zêde dibe rojekê bilind dibe rojekê nizm dibe. Bandora vê çi ye li ser xelkê? Xelk çawa diqedînin rojê xwe? Temam bandora wê gelekî heye wek me got pêteviyên jiyanê ew tiştê esasiyatê heyatê ku îro ro di bajêr de gelek ser wek Ser dolarek bûye bi rastî bûye îro ro li bajarê Hesekê li Rojava tev de bûye a emlaya herî esasî ya dolar ber ku ticar dibên esarê xwe ser dolar bilind dikin ser mustelzematê heyatê gelek zehmet bûye û. Kak Ciwan li taxên Kurdî bi taybet li bajarê Hesekê hin bûyer çêbûn di vê dema dawiyê de xelk rastî penaberiyê bû. Ez dixwazim ji min bêje hebûna Kurdan li taxên Kurdî li Hesekê çawa bûye niha? Hîn mane, hîn xelk diçê, vedigerin xelk çawa ye hebûna Kurdan û rêjeya wan ji aliyê pêkhateyên din li deverê? Bi rastî bajarê Hesekê bi taybet ji Rojavayê Kurdistan em dibînin îro ro wek her demekê êrîşekî DAIŞ tê ser bajêr ya ku bi topan ya ku yek jê ewa ku teqîna Newrozê bandora wê gelek li ser miletê me hebû berê xwe da penaberiyê. Mixabin nisbet a Kurdan gelek di taxê Kurdan de kêm bûye ku em wek em bêjin li berî şoreşê yanî bi rengekî teqrîbî ino nisba Kurdan 50 ji sedî bi eger ne zêdetir bi di di bajarê Hesekê de bû lê îro ro em dibînin gelekî kêm bûye em yanî gelekî tiştî. Ji aliyê penaberiya Kurd tenê derdikevin yan jî tu dibînê Ereb ew jî derdikevin yan Ereb dimînin cê xwe digirin li Hesekê çawa ye? Bi rastî ew Ereb gor nerîna me dîtina me em dibînin Ereb ê ku derketin di pêşî de belkî kes nehebûn derketin îro ro ez dibînim wek wan bê ew. Ketin wê baweriyê de ino ew metirsî ser wan tune ye, ne ew kesanê berê ê berê xwediyê bajêr ew erebana tê nema derdikevin. Lê kes kurd rast e, kurd gelekî derdikevin. Lê kesnî din îro ro em dibînin xerîb in ji erebnî yanî dervî bajarê Hesekê ne ê Godêrê ne Reqa bûne xwedî xwedî mal û milk di bajarê. Ji ber çi kurd li wir xwe di metirsiyê de dibînin û diravin û ew ên din ew ên ne xwediyê erd jî ne xwediyê ne ji wir in xwe li wir xwe di rewşek ewlehî de dibînin. Temam. Ji ber ku kurd îro ro dibînin ew mustehdef in. Ji ber ku gava ku em dibînin ew topbarana gava çêdibe li taxê kurdan tenê çêdibe. Tişkî dijî heye em dibînin ew rejîm hîna desthilatdariya wê li ser bajarê Hesekê heye ew bi kêfa xwe tê digerê û xêrî ew rêxistinê ku ku bi ser wê ve ne ew ê ku jêr wan dibên miqeneîn kete bi behs bi kêfa xwe di bajar de digerin ew îro ro ew xwedî bajar ew xwediyê bajar hukm dikin yanî. Belê. Belê kak Ciwan ez werim li ser karê we hûn wek Yekîtiya Xwendevanên û Ciwan Demokratî Rojava. Karê we li wê derê çi ye? Hûn çi dikin li wir? Bi rastî karê me wek Yekîtiya Xwendevana em di xizmeta xwendevan û ciwana de ne. Bi rastî karê me gelekî em nikarin ne diyar in ne ber bi çav in ji ber ku em îro wek me got rejîm destê wê de ye bajar. Karê me di wek me got di xizmeta xwendevana de ye, di xizmeta ciwana de ye. Ji ber vê yekê em karê nikarin ê wer berbiçav û diyar bikin weke dewlata em jî karibin ji xwendevanê xwe re çêkin. Hûn peywendiyê bi ez bêjim mamostayên zankoyan yan jî ma zankoyan re hûn dikin bo rewşa xwendevanan, çareserkirina hin kêşeyên wan? Belê, belê rast. Ew kolîjê ê zankoyê ê ku di bajarê Hesekê de ew jî wek me got di bin kontrola rejîmê de ye. Ji ber vê yekê em bi ne bi serbestî tevgera xwe di hundirê Van kolîja dikin rast e wek ew mamosteyê zangoya hene kesê kurma jî hene, kurd hene ku em karibin têkeliyê me bi wan re hene em ji aliyê mihadara wana tiştnî tabe ji li cînî deverî din deverî kurda ku ofîsê me wana em karibin wan hazir bikin. Belê belê kak Ciwan Elî berpirsê Liqê Hesekê Yekîtiya Xwendevan û Ciwan Demokratî Rojava gelek spas di me de me re amade bûyî. Spas.